Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopiyên me dest bi weşana xwe dike û ez Leyla Çilderkuşî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paş nîro bi dema Ewropayê. Berî destpêka bernameyê ez dixwazim bûyera ku dijî mirovan e û Kurd û mirovetiyê rakiriye ser pê bînme zimên. Keçeke Kurd Jîna Emînî 22 salî bû. Xelqê Rojhilata Kurdistanê yanî ya Îranê bajarê Sadeqizê bû. Çend roj berî li bajarê Tehranê ji aliyê hêzên dewleta dagirkere ve bi zordarî û bi îşkenceyên polîsan ve bi giran hate birîndarkirin, lê birine nexweşxanê û piştî sê rojan şazdeh mehê jiyana xwe dest dida. Temaşevanê hêja hûn ê bipirsin bi bona çi hate îşkencekirinê? Bawer bikin bona çend têl porê wê ser serî enî dihate xuyanî bona wê hate îşkencekirin. Jîna Emîn bû qurbaniya rejîma Îranê û paşwerûya Mela. Ev çend roj in Kurd di bajarê cuda cuda de bi mîtîng, bi girav û bi meşa protesta dikin. Em jî bi navê Berbang TV kiryarê rejîma Îranê û Mela bi tundî şermezar dikin. Temaşevanê hêja. Mêvana min e îroyîn jineke di nava erf ededa de mezin bûyî mezin bûyî îro mêvana min e. Warên em evê niha bîne ser ekranê û vê pirsê jî bidinê de. Yanî bal wana Serîgirtin yanê bê şalik gerê ewa jî gune ye, şerm e yanê jî guneke mezin e yanê na. Dayika Xecê tu bi xêr hatî, bi ser çava ser sera hatî. Hûn ji şeva we ji xêr be. Xwedê roja we xêr ke, axiriya we xêr ke, Xwedê Kurdistana we dûst ke. Xwedê tev şixulê we be. Xwedê sihet qewetê bide te dayikê. Warê serî de em hinekî nasê xwe bidine te. Dayika Xecê yanê tu dayika çend zarok anî, çend zarê te hene yanê tu kî derê dijî? De şikir du zarê me ne, do kurekî me ye, qîzeke me ye. Qîz kurekî me ye. Mirazê te wana be, mirazê te wana be. Helbet Herê Xwedê kurê te bêle. Şikir. Neviyê min şikir hene, çor neviyê me hene şikir, nevî çirkê me hene, nevî nevî pirpirikê me hene şikir. Hem nevî ne, hem nevî çirkê me hene. Erê Xwedê bide we jî, canê sax bide we. Ey Xwedê sihetê bide te, emrê dirêj, emrê dirêj. Yani baş e, gelek gelek baş e. Dayika Xecê, em zanin çaxê Kurdê Qazaxistanê hatine sirgûnkirinê. Yanî sala 37 hatine sirgûnkirinê, sala 44. Erê, yanê çi tê bîra te? Yanê bû tu ji kî derê dayik bûyî? Na, me bihîstiye, zanim min re gotine 47 salê. 37 salê û ez êm 40, 37 salê. Awakî ez û çaxî tune bûm ez hê tune bûm ez vira Qazaxistanê bûme. Ez dayika xwe da ez bûme. He? Qazaxistanê te dayikê ji dayika xwe bûye. Ez Qazaxistanê bûme. Ez vira Qazaxistanê bûme. 44 salê. Aha. Baş dê bavê te çaxê hatine sirgûnkirin hatin hatine kî derê? Serî de hatine kî Hatine Qazaxistanê. Ez ekê Kafkazê şandûne Qazaxistanê. Hatine vira Qazaxistanê. Qazaxistanê mezin e. Qazaxistan Hatine Cambûlê. Hatine Em serê têrî de erê hatine Cambûlê paşê îda kurmanc gişt hev civiyan çûne Qeşqe bilaxê wira kontirka çê xwe re xanî çêkirin xwe re wira jîtin kurmanca gişka xwe da erdekî de xwe re pak pî şikir rind jîtin têraq jîtin qedirê hev digirtin hev re baş û parî nan bû ji tev hev dixwarin êl bû cimet bû Xwe re êvarekî derekî diciviyan, xwe re kampanyekî diciviyan, meselok digotin. Terênî çîrok digotin, hev re baş bûn, malê hev bûn, diçûne diçûne xebatê. Ha canî. Em Qeşqebûlek xaxa gundê Kurda bû, tenê Kurd tê de diman erê? Giş Kurd bûn, giş Kurd bûn. Tiştek te me tune û giş Kurd bûn. Kurd kurmanc û giş Kurd. Erê. Tu xaxa qeşqebûlekê mezin bûyî. Tu xaxa qeşqebûlekê. Tu zara qeşqebûlekê tu bûka qeşqebûlekê bû jî. Erê erê ez bûka qeşqebûlekê min qeşqebûlekê xwe mêr kiriye. Min xwe qeşqebûlekê xwe kolê xwe dîtiye xwe re wira dîtiye min xwe wira hev nas kiriye me hev hez kiriye bira ber koniyê ber dorê ber çê Me xwe re hev dîtiye hev hez kiriye. Xezû xwestiyê min kolek du du qeymê me hatine ez belge kirime çûne. Ya paşê da siyar kirin honî. Ê binê wa bi hezkirin ev xwestiye erê wa xwe xwe hev dîtiye. Yani ev qedexe nîbû. Hev hez kirine wele me hev hez kirine. He? Zor e, ê baş e. Te got çikiriye deng nehate. Me dakê min çi dixwest bigota tu qeşqebûlekê mezin bûyî ez dixwazim bêjim xelqê qebûlekê vê demê çima mijûl dibûn? Dixebitî xwe re yek dewar xwe dikir yek pez dixebitî kalxoz bû mêrê me jinê me kî mesela caxdaniyê digihîştê diçûn kalxozê de dixebitîn ekin destê xwe ve dasa ve diçinî Kêlindiya ve diçinî, genim diçinî, ce diçinî, giha diçinî. Xwe pê wê xweyî dikirin. Wana ji nan dida wana. Ê ekê wan perê wana pirindikî didan. Xelk pê dixebitî. Heta heta mêrkirinê heta mêrkirinê tu çima çima mijûl dibûyî? Te çi dikir? Esan deziya me xwe dikirin feqîrê pezê me hebû. Hûn çend zaro bûn? Dewarê me hebû. Malê du du mangê me hebûn. Pezê me têra pênc şeş hevaka hebû. Bizinê me hebû, kûşka min e mezin hebû, didot. Deme re şîr dikire şorbe, dikire koşo, sewar çê dikirin, genim dikelandin, danî dihêran. Dikine sewar, îca me re pê kaşa çêdikir, eva niha birinc derketiye, wî çaxî sewar dikine pelaw da dikine kaşa didane me. Me hesa pê dijît, nan dipetin, tendûra me hebû, ê mirîşk xwayî dikirin, mesela hêkê me hebû, goşt hebû. Wa dev jî dikila? Me dew dikilo, nehêro me hebû, me şîr maşînkê dixist, me dew dikilo, me hasil hildido, rûn hildido, o nehêro me hebû, me pê nehêrê dew dikilo. O min xwe mezin bûbûm yolê ciwa xwe dikilo. Me qatix dida hev, me toxak dida hev, me beqî wê dijît. Tu ha rûn mûn tune bû nav me de, me nedikiriye ev rûn mûnê nav. Giş hasila xwe val dida. Me dikilo ciyam danî dew dikilo me re rûn diçêdikir. Isa tê bîra min. Penîr me re çêdikir dikire eyêr. Dikire eyêr hildida zistanê toraq va me re devê wî vedikir me zistanê heta barê dixwar. Me pê wî dijît. Zaroka te de dîsa ay qe çi tê bîra te? Te digot em berav dibûn, me re çîrok digotin ev qe çi tê bîra te? Dê bavê te Erê wele honê hûn diçûne gund honê cî hebûn berav dibûn hûn kî derê wan gudariya wan tişta dikir. Em cînor mîtilî niha tune wî çaxî herek me çi koxtikê me xaniyê me hebûn Em hev diciviyan 10 meriv, 12 meriv, 20 meriv derekî malekî diciviyan mê eke kolekî wira hebû navê Hemîdê Biro bû rehma Xwedê lê be. Mêwê dixist giş dora wî diciviyan yê xwe re distiran yê xwe re dileyistin yê xwe re çîrok digotin heta wextekî şevê wextekî şevê bela dûn diçûn. Radûn jajerûn çê dikirin kê çi dihanî mala xwe tev qazanekî de çê dikirin jajerûn. Çê dikirin rûn dikirine ortê qend ser direşandin dikirine patnosa didane ber xwe dixwarin. Metê jajerûn ça tê çêkirinê ew ça çê dikin jajerûnê? Jajerûn rûn diqijilînin qazanê de. Dixine qazanê rûn. Diqijilînin tînin. Êr hev dixin qaydê ça ekî ho avkî. Qaydê şilekiya ça çê dikin. Esa hev dixistin hev dixistin berî te wî rûnî didan. Te wî rûnî didan ewa rûna da wî rûnî da dipijiya. Esa dipijiya rind. Îca danî da rûn ser diket dibû ser diket qaydê ça ekî da zomê giş ser diket. Îca didane ber xwe qend dikirin dixwarin. Ê nema jî ser Pilot çê dikirin kurmancî. Çi çê dikirin? Çi çê dikirin? Pilor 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 çê dikirin kurmancî. Ê ça çê dikirin? Pilor ça çê dikirin? Pê Rûn ek danî dihat av didane ser. Nizanî ew yo. Na hela bêje hela me me bi corekî dinê çê dikir wa ça çê dikir hela bêje. Deayê jajerûnê tu jajerûnê bik bol bên re bol di jajerûn isa çê dikirin me dixwar giçko dixwar. Erê erê baş e. Avsîra avsîra kurmancî çê dikirin goştê xwe danîn di qijilan çê dikirin av dikirinê kartol dikirinê avsîr me dixwar rijde dibirîn destê xwe ve davîtine nav me dixwar. Dem dijî te me mirîşko, cûciko, şîrvo, qêtixvo, bihar dibû em diçûne pincarê, diçûne koriyo. E çi pincar hebû, çi pincar, çi pincar hebû? Pincar giştike. Bo me selmask hebû, bo me ek hebû, resik hebû. Erê dikine no dikine no pênîr dikine no nîn dihanîn dixwarin dikelandin diqelandin hêk lê dixistin esa rind bû dîswêtînî xurek bû temayî hebû xurekê niha hebe çi re bêş bû. Yani her tişt her tişt her tişt biyo bû biyo bû temiz bû balwa yani xurek Erê giş temiz bû rind û wele nexweşî tune bû na me de giş jîr bûn giş xurt bûn Giş zaroviyan rind bû, çola bû, çewta bûn, gişkî. Nabaro di zaroviya me wî çaxî rind bû, ya gişk a ya me beqî wî çaxî rind bû. Yê niha cihal in hê gişkî nexweşî, êşî ûş e, belengoz in. A yê wî çaxî te digot mixtî qalim ekûn da ça tu dibî ser xwe bûn, ser xwe bûn. Jîr bûn. Qe xemanî bû. Çavê wan wisa didît a qalekî me wexta 80 5 sal ye bê açkî xwendinê dixwîne. A yê niha cihalin açkî çavê wan de nabînin rind. Çi gişt ji xurek e, ji rez e. Rast e vaha rûnê nivîşkî dixwar rûnê temiz ve Rast e. Ba niha ez nanê germ dipêjim. Ez nanê germ dipêjim wexta. Kalê me divê çika hevrîşkekî çêdike. Ez rûn dikime çinyê nanê germ diximê destê xwe miz didim miz didim qatixê sîrê dixime ser pîvazek spî dikim dime ber rûdinê dixwe. Xwedê saetê bide te gelek xweş e wele Xwedê Alê no ez ta dikim kurê me min dikene divê ana serê bawo dixapînî. Na wele min got naxapînim. Lap rind e dixwe. Baş baş dayika Xecê niha ez pirsek esa bidime te. Yanî hûn carna keçik wê demê em dixwazin bizanbin jiyana wê demê çawa biye yanî adetê wê demê çawa biye. Yanî Bêje bêje. Hûn çaxê qîz hûn hûn cuda hûn yanî we dera xwe çi xeber dida hingî keçikî cihal yanî nezevicî hela hûn çaxê berav dibûn hûn kî derê berav dibûn hûn kî derê rastî xorta hûn kî derê rastî xorta da bise gudariyan bike kerema xwe hûn kî derê rastî xorta datin we ça we ça hev ra hûn ça hev ra dihatine girêdanê yanî Wele ku me diçû me manî digirtin vêro kildan çûne ber koniyo me hev didît. Em çûne ber çê me hev dîtin. Kê derê bax bû me xwe disparte wira hev didît. Me xwe re xeber da, me gilî xev dikirin, me xweydê xwişk bira da, me tenê gilî milî xev re didan, mîtilî niha ho heramî tişt tune bû. Me ho xeber da, me hev hes dikir, terê mesela îda hev hes dikirin zan bû saleke, mesela îro 4 meh, 5 meh hev nas dikin, hev hes dikin. Terê 3-4 meriv kol, pîr, qeym di civiyan dihatin, dixwastin, digot kurê min qîza te hes dike. Ew jî dihat pirs dikir, tu jî dilê te heye tune? Me jî digot dilê me heye. Mesela hebe digot heye, tune digot tune. Îca tînin belge dikin. Dihatin pêşî herî dikirin, çi dikirin? Pêşî herî dikirin. Erê pêşiyê tên dipirsin bê didin nadin paşê sivetirayê paşê tên di rojê çûnda paşê hê tên belgox dine sêrî. Siraza no tên berê dixwazin paşê ji tên belgox dine tên dixwazin belgox dîne belg jî çi bû berê şirdane morî bû dikine siya yan ji dezmaleke didane sêrî ew bû. Ev bû. Îca dihatin wextê didan gilî didane hev. Mesela du mehê şûnda bidin, mesela şeş mehê şûnda bidin paşê werê bibe. Îca wana ji digot erê. Didan paşê dihatin. Îca wextê yê dawetê Gilê daweta xwe bike, gilê gilê ya xwe bike, yani bi mesela xwe. Daydan pîr bûne, dayda şer be. Pîr bûne hate bîra te, ev ev rojê Çon xweş. way bîra? Çan way bîra? Îca dihat hatin em be, dihat em belge kirin. Îca em belge kirin, nîşanî kirin. Paşê îro hatin gilî dane me got mesela em ê sibê dawetê xinbûka xwe bibin. Me ji karê xwe kir, ew ji karê xwe dikin. Îca wana bil, deh bilûra xildan dihatine der mala bavê qîzê. Dawetê dixistin. Mala bavê xwe qîzê ji xurek çêdikir, mesela avsîrax çêdikir, nanê qazê dikir, nanê tendûrê dipetin ha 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 laşe. Hilşanda wan dera. Îca dihatin dawetê dixistin, bûka xwe îzin dixwastin, ca bûkê berê niha maşîna va dibin. Ha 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 zirt pirt dibin. Wî çaxî hespê ve dibirin. Hespê ve. Tepê hespê birin. Ez na min na ez na kuşka min hespê ve siyar kirin derê malê. Hildan birine malê. Alê ez ez maşînê ve birim. Maşîn wî çaxî yek du du hebû. Yek du du hebû. Erê ez hildan birim siyar kirin birim çûm. Derê malê sê roja dawetê xistin. Dakê tiştekî bêjim cihêz didan hingê wê demê yanê na? Didan didan cihêzê meta nedan. Deste cî nivîn bûn, sê fere bûn, mesela sê kevçî bûn, sê tarêlke bûn, sê vîlke bûn ew bû. Tiştê hêsa meta nedidan. Kincê wê destek didan ew bû. Zêde tune bû. Du dest nivîn bû yan deste nivîn bû. Lê lê xelat jî hebû. Xela xelat qelen jî hebû da. Qelen jî 5 matê wî çaxî bû. 1000 matê wî çaxî qelen jî tune bû qasî. Ewna ji de debara pê dikirin didon do ser hev don dikirin. Zato qeymtî hebû, zato pizmontî hebû, zato qedir hebû, qîmet hebû. Xwezil wî çaxî, xwezil wî çaxî. Niha giş zaf e heye jî tolkayî çi ye? Qedir tune ne. Û vajênî tune ne, cihal mezin a tiştekî hesab nake. Wî çaxî mezin a çi digot ew bû. Em bûk bûn. Herekî me, me em şeş bûk malekî de bû. Xezûrê min hebû, xasiya min jî hebû. Gava xezûrên bigotan naçin xasiya min va. Em neçû, mêra îzna me bida jî em neçû. Mêra newiribû îzna me bida. Me gilî xezû xasiyo dinêrî. Îzna me dane em ê herin, îzna me nedane em naçin. Ê niha ne. Divê mêrê min got, mêrê min min Dünya ke rind. Erê. Mêr bêle neyle hiç. Xezûr xasiyo neyşta em neçû. Me wan dinêrî çi gotine ew e. Lê dakê ev jî hebû. Lê xelat jî hebûn, xelatê bûkê çaxê bavê re danîn, yanî ba me hebû tiştê se ez nizanim ba me hebû xelat Ba me ji wextê dihatin bûka xuya dikirin kincê wê dihanîn, xelatê bavê ciya wê datanîn, viroj hebû. Viroj hebû, ça viroj didin, erê viroj didan. Gelekî na yek du du ha. De kê cagdayînê kê çi hebû da hinek kasib bûn hinek dêsta hebû de hev dinihêrîn qedrê hev digirtin parî nan biya ba hev dixwarin çîçke pincar biya tev hev dixwarin wele bile xwezil wî çaxî ez zar bûm pey ciyaq diçûm giş dora wana diciviyan mesele digotin kilam digotin ciya min xwesa dengbêj û ez qurbana ciya xwe bî esa dengbêj û ça tu bêjî. Aha re remelê be. Yani yani hûn qîz û bûk çaxê berev dibûn û stran jî digotin yani erê Stran stran wextê qîz siyar dikirin bûk siyar dikirin. Bûk dikirine teştê wî çaxê bûk avê lê dikirin 10 15 20 qîz dorê diciviyan. Kilam digotin ser distran govend digirtin heta serê wê bûkê dişûştin. Dixistine teştê qîz bûka dorê digirt. Serê wê bûkê dişûştin. Îca bûk kincê wê lê dikirin, bûk derdixistin, kincê lê dikirin, ca paşê hê siyar dikirin. Heta serê nedişûştin, siyar nedikirin. Bûk dikirine teştê av lê dikirin. Qîz bûka distira ser kilam digot. Lê Ha ba wala ev tişt ba me tune biye ez nizanim. Herê ba me hebû, ba me hebû. Lê hena hena jî hebû ba wa. Hene jî hebû destê qîz bû ko dikirinî do. Tilî wano nenkî wano hinek dikirine kesê kê qewatayê digêştiyê dianîn kê qewatayê tune wê nedikirin. Hene dikanîn çîçkekî qîz bû ko destê xwe dikirî nenkî xwe dikirinî dikirinî do. Hebû. Erê dehîngê tunebûn bû yanî nikaribûn wisa tiştê mezin bikirina ya kê Erê çi xwe tiştê mezin nedikirin, bû xwe nedikirin. De çi ba dijîtin? Xwe re heywan xweyî dikirin pir hindikî, dewar xweyî dikirin, kolxoz bû. Sivê diçûn, êvarê dihatin, diçinîn destê xwe ve de. Jina kî ekê ve, dasa ve diçinî, mêra ji kêlindiyê ve. Çi didane wana, genim didanê, çi didane wana, belengaza pir hindikî çîçke pere gelek jî nedidanê. Dew jî zor, kulfet, nefet, dianîn pê serê xweyî dikirin, he dijîtin, dijîtin. Yê niha dixwe jî hurin dirin, Yê wî çaxî ji belengaz û serê xwe berjêr dikirin, çi digotin pey wan diçûn. Mezin mezin bû, çûk çûk bû. Niha hela niha binêre. Niha çi dike? Yani kêfa te nayê niha. Niha niha tu dibînî ev cihalê me ça dijîn û çi dikin kêfa te nayê. Erê tu ne razî yî van tiştan. Nişin nayê do. Xweşa te nayê lê. Tu berê dinêrî, naka dinêrî, tu metel dimînî. Tu bê lê berê me çima ho xezû xasî qedrê wan digirt, çima me dîsîtîn bûktî dikir, em radûn rûdiştin, me çi digotin me giliyê wan dikir, em berî wana radibûn. Ê ber ê çima berî Metê, ay niha çaxê ez niha tu bi xwe bi haqa sala êdî yanî yaşê te jî ne ew ke tu bi fikra te çi re ay berê isan bû lê niha ne isan e. Bi fikra te çi re? Niha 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 sanîne niha. Çima ev tişt wisa bûye? Niha fikra niha qurbana te me niha. Orta wê de rast nîsa heye gelek. Merivê berê dîsîtînî Qurana Xwedê kim dîsîtînî meriv bûn riya wî hebû derenca wî hebû merîfeta wî hebû qedrê wan hev hebû mezin çûk her dijbartin. Yani yani xwedênas bûn yani tiştê xirab nedikirin. Erê Xwedê naz bû lê lê Xwedê tirsiyan boy Xwedê Xwedê tirsiyan giliyê mezin o dikirin. Bigotana me meçe em neçûn. Ayê niha hela bêjê bê meçe. Metê baş yani te dereqa wan edetê wan hinekî te anî ziman lê cilê wa ça bûn cilê cilê wa yani wa çi xwakirina wa ça bû hîngê. Kinc. Kinc, kinc. Kincê kurmancî bû. Kincê me giş kurmancî bû. Me a niha ez pîrêm ji hatime vira ez koyloka xwe dikim da. Wira na. Me wira dêre me. Tu niha kî derê dimînî? Ne qeşqe bû. Ez niha hatime Cambûlê dijîm. Aha, niha Cambûlê, belê. Erê, niha hatime Cambûlê dijîm. Bazara Cambûlê dijîm. Belê. Îcar yanî qeşqebûlekê tu bi cilê kurmancî bû. Erê. Tûmanê min bû, dêrê min bû, mêzeran ber min bû, kofiya min ji serê min bû wele bile. Ez hatime vira gişt terikand. Ê çi re te Û jê çû. Te çi re terikand? Kesek kesekî xwe nedikir. Gişt cihala îda koylok moylok xwe dikirin. Ez tenê dimam nawan da îda min şerm kir min jî da gişt terikand. Lê çi bikim? Min jî da tûmanê xwe dikir, namela xwe dikir îda rûdiniştin. Îda çi Lê lê qeşxebûlakê gunda hemî bi cilê Kurdî. Kurmancî ne, giş giş kurmancî ne lê yê pir giş îda walgeriyan e. Hinek jin min ê qerd hene, ewano kincê wana kurmancî ne, forma wan heye lê ew kofî tune îda kofî terikandin. Îda danîn savsên kofî danîn. Êdî davîtin. Niha bal te jî tune ne te qe xwe nekiriye kofî kitanê xwe. Na kinc minc hene dezmal hene bendê mij heye min bend daye pişta xwe. Kofiya min Evkerîm nem te re urcê got Evkerîm mistan got bide mezê me mala Kurda. Qîzbûkê xwe kim bileyzin. Min ji girt dayê. Bir çûy de kofiya min nehanî dem got camiya mêreke ew ji kofiya çavê birje. Gom derbazî mûziyê kiriye çi kiriye de min nehanî. Birayî de xwe selamet e nehanî camê de. Xatiya Xecê ay bira yek me re dinivîse Kerem Toguglu mêvanekî me ye temaşevanekî me ye dinivîse gelo piştî ku bûk peya dikirin xwarin didane mêvana gelo malbetan bira pizmaman Didan didan bê mîdan. Alîkarî deqek deqek ez heta serî bixûnim alîkarî digo gelo malbetan bira pizmama gundiyan alîkarî didan hev hem madî hem manewî yanî alîkariya hev dikirin hanê na. Na ha qasî sa tune bû lê xurek datanîn. Pir rindikî çi hebiya xurekê xwe datanîn. Camîtilî niha bû sê meriv ser çinîkî rûdiniştin avsîk dixwarin. Nanê tev diçandê tev dixwarin. Mîtilî niha nîne. Niha xurekê hev xwayî nabin ber hev naxwin. Wira sê meriv ser çinîkî diciviyan dixwarin. Didan ku xurekê xwe didan. Avsîr çêdikirin, pelaw çêdikirin, didan. Bê wê rast nedikirin. Yani goştî goştî şerjê nedikirin hingê daweta da. Şerjê dikirin ça goşt lê goşt ve avsîr çêdikirin. Derên diqelandin, kordolê xwe dikirine ber didan, kê caxdayînê xwe dinêrî. Hineka avsîr çêdikir, hineka goşt diqeland, kartola ve xurek çêdikir, hineka pelaw çêdikir. Pelawa kurmancî berda çêdikirin xênî wan xureka. Rijde me danî dihat, hevîr dikir, rijde dibirîn, me diqeland, hişk dikirin, me diqeland, ca rûn da. Ev danîn dihatin dipetin didane ber cimatê dixwarin. Wî çaxê giş me destê xwe va çêdikir xorek bav kalê me giş destê xwe va çêdikir. Genim dikelandin dikutan mêkut va. O bêmana çarek çêdikirin tê de genim dikuta. Ew genima danîn dihêran ewa dikirine sewar. Sewar qaydê pelawê çêdikirin. Goşt kirine ber. Isa tam bû. Niha birinc va çêdikir, wî çaxê sewar va çêdikirin. Dîsa Me genim diqelim. Dîsa xwarinê dîsa xwarinê Kurdî kurmancî çi wa çi çêdikir? Tu çi zanî xwarinê kurmancî kîjan? De kurmancî çi bû? Hesam girar me çêdikir. Me girar çêdikir. Girar çêdikir qatxêq dimean, pincaraq dikirê û girara qatxêq sîr dikir me çêdikir qaydê awdewê girar çêdikir. Gênim va. Genim dikelan çêdikir. He? Keşk, keşk, eş, eşk dikirin anê na? Keşk. Heşt dikirin, me heşt dikirin, herê keşk jî heşt dikirin. Beqî wana dihatine xwayîkinê gişk. Keşk jî heşt dikirin. Penîr jî digirtin, o boçka va digirtin, kê eyar digirt. Eyar pezek şer jî dikirin, dikirine eyar. Danî tijî penîr toraq dikirin, zistanê serê xwe dana ser gişka dixwar heta biharê. Çê dikirin, ça çê nedikirin. Xaxa dayika Xecê, xaxa dê bavê te ji Ermenistanê hingê koçber bibûn. Dê bavê Na, te na, na. ji kî derê ne? Em ji kî derê dayik bibûn yanî? Ji kî derê hatibûn? Ewna Naxçêvan dibêjin, çi dibêjin wira bûn yalê Kafkazê. Wê derê bû sirgûn kirin hay nevira. Poyîzê va sirgûn kirûn vê silke kirûn hatûne vira. Belengoz hatûne vê Cambûlê Cembûlê caqen çûn qeşqe biloxê. Yekî mey nav da navî deng bû xalê Hesen digotin Hesenê Miho başqirimê êlê bû. Ewî hilda û mirû çû wira gotu xwe ra vira xaniya çêkin vira bijîn yê ra heywîn e yê ra pêz e hûn ê serê xwayî kir. Hûn şer da nikarin xwe xwayî kir. Îca êl gişk civiya kurmanc gişt civiyan bere bere ê gişt dora qeşqeblaxê civiya maşala êlek bû êlek serê wî hebû binê tine. Kîjan êl bû kîjan êl bû? Qeşqeblax êl bû. Na na êl êl kîjan kîjan êl bû yanî Êla qeşqê êla qeşqê êla beşko giş beşko bûn êla beşko giş qeşqê dicîtin. Gişko. Erê. Te hêj digot çaxê diya min gelek stran dengê diya min gelek xweş bû gelek stran xweş bû. Erê Qesa te pîre te êvarê hûn bera dibûn zarê hûn çend xwişk bira bûn? Em ciya min heft hebûn, çar xwişk û sê kur bûn. Erê îja qe hûn bêjim êvara hûn berev dibûn yanî diya we we re stran digot yanî nedigot yanî destan digotin dereqa çîrokê me digot digotin yanî na? Digotin me re çîrok jî digot, me re kilam jî digot, kevir yom ke car caran min xwişka min e çûk re digorin goyê xwe bine kilaman. Xwişka min e çûk hat kir got dayê nexê tu me re çîroka me bêje. Te rindax nedaye me ew jî dikeniya digot rindayî Xwedê nedaye we. Ez we re kilama dibêjim we re goyê xwe min ne min. Me ji goyê xwe nedayê ne em zar bûn cihal bûn. Çi hişê me de diçû. A niha biya me yê goyê xwe bidayê bizanbiya. Tu xaxa strana navê jî dayê. Deha govenda da daweta da kê zan bû me hev hîn dikir digot a strana siyara min nizanim ez. Nizanim. Min ka goyê xwe da ciya xwe ne goyê xwe neda ciya xwe heyfa ciya min nîbû em qîzê wê bû me goyê xwe nedoy. Lê xake lê pêşe mal de xêncî wê hûn alîkariya wa wa alîkariya dê bavê xwe dikir heyvan xwe dikir ev dikir dîsa pêşan desta hûn çi hîn dibûn wa gore yanî wa hîn dikirin gore gora çê Me goreş çê dikir me goreş çê dikir me goreş çê dikir me teşîş dirist Me şeş dişkinî, şedo herî şa dixist dişkinî. Me pê gore çêdikiri, me gorê danî ba şeher difirotin jî. Ê me teşîş dirist, me giş dikir. Dezmalê desta me me dezmalê desta çêdikirin, doran dixemilandin. Mesela Dikirin ça ne beqî wan. Mesela bo me çaxê qîz mêr dikirin yanî kiras bûna derpê bûna yanî cil kincê wî bûna mal de çê dikirin. Carna dê bav çê dikirin didirûtin hazir dikirin cihêz hazir dikirin wisa dişandin. Bava jî hîsa Herê me jî dida. Kincê wa çaxê dida bûkê yanî wa xaxa mal de çê dikir yanî wa dikirî. Na me mal da çê dikir. Kinc nedikirin giş kincê xwe me didirûn mal da didirûn. Gorêm xwe me 20 cud gore çêkir ciyam dane min manî. Xwasiyam çi bela kir çi jî hîşt mal da. Gorê kurmancî gorê kurmancî yo. Ewan gorana cû ciya min me 20 cud gore çêkirin. Çend qîzê xwe ciyam dane mêr giş kisa çêkirin. Bi nexşa. Çêkirim don. Erê. Bi nexşa erê wa. Erê. Vê ek rast nedikirin. Gorê wan çêdikirin. Kincê wan mal da didirûn giş karê wan dikir hazir dikir. Dikire qutiya wan devê wan digirt. Wextê siyar dikirin dihatine ser cihêz nîşan dikirin. Hingê nîşan dikirin cihêz. Herê nîşan dikirin yek ser cihêz hûn Xwedê çi dabû. Nîşan dikirin ca paşê dixistine hev didana mala xezûrê danî. Cihêz dibirin, cihêzê xwe dibirin pişt re Herê cihêzê xwe danî siraza maşînê va yan tiştekî va danî. Taçke ji hebûn pey dihanî wî çaxê ha qasî erebana meka va dihanî. Dihanî maşîna. Mesela bal me êzdiya yanî bûkê sêvê serê bûkê dixin bal wa jî ev tişt hebû hanî çi dar dixemilînin. Lê dixin def def dîne lê dixe ew ho lê lê çi. Sêv sêvê serê bûkê dixin çaxê bûkê dikin sêvê Zava diçe ser xênî wextê bûkê tînin zava diçe ser xênî konfêta dixine sinîkî palêta dixinê sêva dixinê ser pera dixinê hinek ser serê bûkê bela dike. Erê ya bo meş sone. Bo meş sone. Erê mana wê te nizanî mana wê tiştî çi bû? Soç li bera dikirin qaydê berî bû. Nizanim vana çima xwe. Berê ça çûye esaj dikirin. Şirînayê bela dikirin. Şirînayê ava yanî bal me çaxê dihatin av şîrin dikirin, av şerbet çê dikirin, şerbet bela dikirin. Deyo me şirînoyî belo dikirin. Kê çi xurek çê dikirin herî dikirin ewanoş dikirin. Mervê berê bîswîtînî dikirin canim çi hevyoş dikirin rind dikirin. No dine ser stolê kaniya kekîş dine rex wana divê de îda bû katiye zava hatiye ewe kaniya ko wero. Bo me ji nes no bû wextê me de rind bû. Yani niha Wextê me de rind bû. Wextê wa de te ev dawa te ev şayî te qeşqebûlakî dîte te niha ev kî Cambûlê rûdinê Cambûlê niha te dawetê Cambûlê dinêrî. De Cambûlê de niha de he? Niha te wan daweta dinêrî yanî gelek tişt hatiye guhastin erê? Erê erê dinêrî hona dinêrî ew wextê me ku wextê niha çi niha têrbûne şikir heye gişkî dikin çi bêjî dikin çi bêjî derbas dikin û çaxî tune bû zato qedir hebû qîmet hebû hurmet hebû ê niha zaf eş çitolkoy heye. Bira meriva û baja dikin kol pîrok mezin o bira ewî qedrî bigirin qedrê xezûrê xwe bigirin tiyê xwe baltûzê xwe bigirin mesele do ê heveş çi tolkoy heye. Yani tu Bira lûçî qedrê hev bigirin. Tu banga banga cehala dikî çaxê cehal gerekê qedrê mezina bigirin erê? Lê dibêjim ça nabêjim ne dibêjim ewano. Ha dibêjî. Xwekê êja êja destpêka bernamê de min got çaxê Îranê keçeke Kurd kuştine. Yanî seva çi kuştibûn? Yanî tîçke porê wê hatibû tu zanî Îranê jin gerekî pê çadirê bigere. Îcar ev ê hinekî ev porê wê hatibû kifşê bona wê yekê polîs girtibûn û lê gelek lê xistibûn. Esa lê xistibûn, birîndar kiribûn, yanî ketibû nexweşxanê. Nexweşxanê sê roj derbas nebû, vafet bû, çû, mir keçika me erî. Yanî tiştekî îsa. Rejîma Îranê isa ne nayê. Dixwazim bêjim Eva yanî serî vekirin yanî serî girtin girtin. Eva bal wa jî şerm e yanî ne şerm e yanî gerekê porê meriya bê kifşê yanî bona wê yekê jî îsa meriya dikuştin yanî eger yek bê bê laçik bigeriya bê yanî ça bû berê ev tişt ça bû berê. Berê berê dezmalê gişka sêrî bû. Hema qîz 14 15 salî dibû dezmalê gişka sêrî bû. Bê dezmal nedigeriya. Kincê wan lê bûn, dezmalê wan lê bûn, serê wan bû. Servekirî ne. Çima gerekî wekî çima gerekî serê xwe venekirina? Bêjim nîvî divekî nedixwastin serê xwe girêdana. Nîvî divekî nedixwastin. Şerm dikirin, şerm bû, do şerm bû, seva servekirî nedigeriya. Mezino şerm dikir, mêro şerm dikirin. Digo şerm e, do edetê me şerm e, digo şerm e, em ço serxût bigerin bo mezino. Ço ez hatime pîr bûme vî hindê xwe ez şerm dikim bo mêro serê xwe rû dikim serê bêkişî. Hîm nebûme so. A calê me wexta gişkî poyê pirî nîvî giş serxût in. Hine qîz bûkê me dezmolê wan sêrî ne do vernokin. A hine qîz bûkê me wexta a wê de tên qet serê wan gişka vekiriye, porê wan vekiriye, xirtikê wan heta nîvî vekiriye, milê wan rûtin, qiçê wan rûtin. Ha dejo yê çi yê me berê xezûrê min me dêre tûman xwe dikir dêre neda pişt xwe em dikuştin em qir dikirin. Digot dêrê xwe ji xwe kir. Ta xwe tûmî megerin. Aha. Yani Digot şerm e. Şerm e. Şerm e meriv rastiyetê. Em bê gore rokê baw ya negeriyane. Gava papirên bira nigê me yekê bata kuşî pişta nigê me. Yê em qir kirano. Yani tê bîra te ne bîra te. Ayê na pêxwas e. Yani lê lê bona wan tişta bêjim eger yek laçik neda serê xwe yani tiştekî xwe nedikuştin wana nedikuştin wana yani No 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 nedikuştin mesela herê. Wek ev keçika hanî kuştine hanî bona wê tiştî hanî nekuştine. Ew qurbana keçkê bin co de hatiye kişê hatiye kuşê meriv qe dikuje gune ne rehe. No no nedikuştin Belkî pê re têxistana şer, bigotana bavê wan mesela bigotana ciya wan a gilî derbas dibû wî çaxî. Nedikuştin, kuştin tune bû Xwedê neke. A lê abûr hebû, abûr hebû, abûr. Hev şerm dikirin. Şerm hebû, abûr hebû, erê. A tu mezin î te du cara gilîk min re bigota min te paftariyat nedikir mesela. Min ê bigota î min re ho gotiye şerm e. A yê niha na heskî bêjî nevêjî tol koyê tune. Yani feyde tune ne bêjî nevêjî Erê feyde tune. Feyde tune ne. Erê gilî derbas nabe gilî derbas nabe. O tune. Jinê sere, jinê mezin heta niha jî serê wan girêdayê. Herê serê wan girêdaye, serê wan pêçaye, destmalê wan sêrî ne. Kevirê cûya min heta mir kofiyayê sêrî bû. Nedixist. Yê niha yê nihayê de edet hildane kurmancî de qeşqe bila xwe dike hinek hinek yê sere yê carî de giş koyloka xwe dike. Awê ez hatime şer pîr bûme koylok xwe dikim. Yan dû xwe dikim çime şer xwe dikim. Çime doxtor xwe dikim. Xwe dikim. Ca yê ûra jî yê car jî qe. Xakê a tu niha tu niha wek em bêjin cilê cilê wek yê şeherwana xwe dikî û berê te pê kofî kitan û pê ev dêrê kurmancî bû. Erê giş. Yanê yanê ne ne zor bû wara yani niha xwe hêsan ye bêjim helê te azayî helê te baş e diçî yanê yê berê baş bû ça bû yanê ez ez wek kinca re dibêjim. Kincê berê adetê me konîşo kincê berê baş bû. Kincê me bû adetê me bû yê bav kalê me bû. Lê me isa wextê me de rind bû. Yê bav kalê me bû ça çûbû em jî pey diçûn. O yê niha pey dirû ekeke baş qet çin, cimateke baş qet çin. Pey modêlî diçin. O yê me ji no. Me ji no û çaxî, me ji pey. Me ji pey kol pîrêx diçûn. Yani niha te got nevî nevî çirkê te jî hene Xwedê wana biparêze te re hezar salî ke Erê Xwedê kurê te bîle. Ê te nevî nevî çirkê te zimanê xwe zanin hinekî edetê xwe zanin. Erê erê kurmancî xeber din. Giş kurmancî xeber din, giş zimanê xeber din. Giş giş yek xwe re eşîn derekê herin ûrsî xeber din baş qe lê mal da giş yek kurmanc re giş kurmancî xeber din. Çîstî. Zimanê xwe negerîne. Lê tu bêjim a tu wek pîrik tu wana re giliyê berê dikî yanî giliyê qeşqebûlakê yanî zarok nîvî qe nedîtine jî qeşqebûlak diwekî neçûne jî. Ewro ez baba dibêjim ewro doram dicivin doram dicivin ez wan re salxa di min dikerin divê we ça kincê kurmancî xwe kine we ça kofî daye serê we ça top giriye we ça dengê xwe nekiriye ewro wisa fehm nakin ewro çimkî neytine nizanin. Yani yani nikare ne bigin berê çi da. Erê du adet nikore. Qaydê adetê me nikor jî. Lê tu çaxê çîroka wana re dibêjî çîrokê çîrokê me. Çîroka dibêjim wan re çîroka dibêjim. Çîroka dibêjim tê dine dorom dibêjim. Mesela metelok hene yani tu dibêjî wana re tiştê îsa. Dibêjim dibêjim serê wan don dikim yekê tev dikim yekê rast dêjim yekê lê digîn mê de dibêjim serê wan don dikim. Saetê bide te tu zanî mal de baş e çaxê pîrik hene mal de yani pîrik mezin hene zarok dorê bera ziman jî îsa nayê bîrkirin û edet jî nayê bîrakirin. Erê. Nema dibêjim evî. Nevîkî min ê çûçik he kanê nizan wê çûye devro. Em hê de vire sertîf çûye letîf çûye devro. Ez diçime derek divê wana tê zû bê. Çimkî ez pê re loqirdiyo dikim, pê re xeber dim, pê re şa dim. Tê bom rûnê dê çîroka bêje. Ca em gava derek ya çin divê ana tê zû bê ez dê me herê ez zû bêm. Tara dibêjin tara ana dibêjin erê ana heva wek Erê divê navên pîrkê divê divên ana navên pîrkê. Ana wek Tirkî ye herê wek Tirkî ye tê gotin ana. Ana sam de ana dibêjin qaydê Uzbeko ye de ana ne? Qaydê Uzbeko ye. Divê ana. Berê digotin pîrkê. No divên ana. Daka xecê min çi dixwest dîsa bigota wadê qeşqebûlekê em vegerin dîsa herin qeşqebûlekê em herin xweş bû qeşqebûlek em herin qeşqebûlek bîne tîne bîra xwe yanî alî xwendinê de hanê dibistan hanê şkol hanê tiştekî îsa hebû balwa yanî hûn kî derê hîn dibûn hanê xortê Hebûn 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 me dixwend Kê dixwend, kê pey xwendinê çûne, çiqa mêrê me, çiqa xortê me, cihalê me gişka xwend, giş bûne qulixçî, giş bûne ek, dirê, doxtir. Mekteb hebûn, qî jî diçûn hanê mele hebû cema mele dihat yanî hînî hînî xwendinê Na na mele tune bû, mele tune bû. Mele tune bû. Yani mekteb hebû, mekteb hebû, nerê wî demî? Mekteb hebû, em çûne mektebê ders dana me. Wî çaxî rehma Xwedê lê be xalê Mûsa hebû, Mûsê Temû. Ders dida me. Ez nas dikim. Belê. Kekê Şêx hebû, Şêx Silhedîn, rehma Xwedê lê be. Ders dida me. Eliyê Mûsa hebû, rehma Xwedê lê be, ders dida me. Kurmanc û kurê bavê me bûn giş qeymê me bûn. Dersê ve kurmancî bûn hanê? No, de Ûrisî jî didan, kurmancî jî didan, qazaxî jî didan. De kurmancî jî payê pirî me em seraq dikirin digotin. Xwelas ders didare me. Wî çaxî Gele merebe û kîvra senem jin bû, melim bû, dest dido me ciyo zînê. Diya zînê Erê. Qazaxekî dido diho ders dido me, kurmancê me ji hebû, no quliqçiyê me ji hebû şikir gelek. Hebûn erê. Aha. Tu niha derbasî bal zarokê xwe bû erê? Yanî qeşqebûlekî malê wan tune nin. Tu hûn êdî naçin. Mal qeym hene, qeymê me hene wiro. Gişk êla me ye, qeymê me ne, cînarê me ne, em gişk xwe ji hez dikin, em yom dû diçine nav wana. Îca em zarê me giş hatine vira, em jî gişk hat tev zarê xwe hatine vira. Vira dijîn. Lê min Dîsa dixwest şikir vira ji ê pêce êl e. Vira ji êl ê pêcek e. Qeyn gelek in. Yanî me dereqa xweşê hêja gilî kir, xeber da ew kir. Lê ez dixwazim dereqa bê tenekî gilîkî şînê, şînê vira ça dihatine derbaskirin. Wiro şînê wiro ewna wî ça vira ho wexta dikin ho qasî no hema ho dibin çav dikin havekî vir da wê da digirîn xuyê wî ya dişewtin heta hetê bîrê naçin. Lê îdo ho qasî nake. Berê sal salax dibû helê diçûn mala wan de digiriyan. Heftê heftê mehê carekî diçûn wira diciviyan. 10 jin, 12 jin, 15 jin diçûn digiriyan. Mezelê mezelê gund hebû qeşqebûlakê mezelê. Heye merzel heye wexta ji merzel wexta du ciyê cîk o baş qe tijî biye jo cîkî dinê belengozo çêkiriye. Merzelê wan jî heye dora merzel jî çê dikin. Berê ho qasî çê nedikirin niha giş çê dikin îdo. Yê berê mane wan jî dera çê dikin îdo. Lê hirmeta hirmeta qedir û hirmeta miriya Erê, hingê hingê hanê niha yanî çan e. Konîşna qedirê berê hebû yê miriyo. Berê hebû. Hezintiya wî dikirin, şîna wî dikirin, reşê wî hildidan. Niha hema o, o vir da wê da. Yani reş girê. Erê, reş done ser. Ewano jî reş. 40 şevî reş didane serê xwe. Paşê jî diçûn reşê wana hildidan. Yekê duda mezin û qeyma diçûn reşê wana hildidan. Hebû çi adetê berê rind bû û adetê berê rind û wisa rind bû. Xwezil wî çaxî ne hebûna na xwezil wî çaxî. Wele zato hurmet hebû, qedir hebû, qîmet hebû, sîlamîş dikirin. Hev Obşim hev ek dikirin da qedirlemiş bûn da qedirlemiş. Gilî gilî bû. Yani lê niha Yani tu zanî çane Bêje. Yani insan e zeman tê guhastinê, dinya tê guhastinê, mirov xwe xwe jî tê guhastinê. Lê dîsa ez dîsa dîsa şikir roja îro re îro tu tevî ne zarê xwe yî nevî te, nevî çirkê te, dora te bera û me yanî Ev e serî, zanî serî ev e û baş e çaxê tu wana re kurmancî diaxivî û nayî çaxê ev zarok û neviyê te No, dîsa şikir. Dîsa şikir em vira çiqa beş ku hene malê me gelek in. Çi qasî bêjî tam çiqa mal in ez nizam çiqa mal in. Şikir dîsa jî hev re qedroş dikin, dev dawetê wan heve ji hev diçin tên. Mesela mirîk ji dimire hev diçin tên. Eydek dive hev diçin tên. No şikir dîsa jî dîsa jî. Helê gire gire hene hê yê tanga me de hê hene yê meçûktir hinekî hene. Şikir wexta helê wexta heye heye. Hev diçin tên hev pokin erê. Qurbana didin malê hev in. Ê mesela Ev çend sal e te qeşqebûlekî derketî? 18 sal hev, 20 sal heve, dayê 20 salê heve. 18 yan 20 sal hev he ez hatime. Qeşqe Bulakê 20 sal he, 20 sal he ez hatim. 20 sal e. Ne evle 20 sal he em hatine. 20 sal he 20. Evle ji tune û çûye. Ewa nevî te nevî te dora te bera bûne. Yani dibêjin O wene çûne xaniyane. Lati vela bro, lati vela bro meti te bîre qurbano kurê xwe. Hela were bavê min hela were. Hela were gilî ono bike were bo meti. Hela salxê te dim dêm kurê min o va. O va. Meti kurmancî zane, tu kurmancî zanî. Erê meti re xeber bijî. Bê meti çi dikele bijî qurbano kurê xwe. Bijî şermeke bijî. O şerm dike direve. Zane kurmancî so xeber de tu vê ove. Mesela meteloka ji wana hîn dikî? Dibêjim da serê wan don dikim dibêjim yekê hatînim yekê hatînim bîra min çê heşê min derdikeve de dibêjim xulas. Serê wan dixapînim hinekî dibêjim o nevî kemboye xey were xey amne werî. Malxê Were qurban. O ve qîzom yek ji boye. O tên dorom dicin dê wana de bêje ez ji wan re dibêjim. Çat mede. Başim spas Xwedê saetê bide wa Xwedê wa biparêze. Malxê te jî yanî Xwedê saet qewetê bide sax û selamet e belê? Malxê te. Erê şükür şükür kolê min sax e selamet e. Kolê min wext e. Ev çend sal e hûn hevranin? Û jê 60 sal e. 61 sal e. Herî 61 e ne? 61 sal e. 61 sal e hûn hevranin erê? Erê em hevra dijî. Xwedê îman axiretê bide wa. Saet Ara gozî kolê kewre bê çikare biro. Bê were bê were çika were here. Evle hele were. Heta Noy. Noy noy. Heta keko bê warê gelek temaşevanê me peyem jî şandine dinivîsin me re em ê Noy noy do noy. Em ê hela bixwînin hela qe çi dibêjin çi nabêjin bira niha rêjê me bîne serê kanê Gankurt Keşenî dinivîse bi xêr hatî xanima hêja yanî silav me re dişînin spas gelek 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 Hinara Tajdîn helbestvana me ye nav û deng e Ermenistanê dimîne divekî te navê wê jî bîste dinivîse Veşan Xweş xanima Leyla silava te û mêvanê te re silav te û me re dişîne xakê silavê xwe dişîne Hêrîkna Kamîlê me Hêrîkna jî ev jî helbestvaneke me ye ji Ermenistanê ye xaxa niha Rûsyayê dimîne dinivîse Saet xweş te û mêvanê te re emrê berê ça bedev nîşan dide mêvana te xanima Leyla. Divê çi xweş xweş te dibêjî. Baş gilî xweş gilî dikî. Wexta ê wexta ê nîşan ke. Bê wexta xeber. Bi xêr keko. Alo. Ne te re evle tu bîje. Ez dibêjim. Roja te xêr te te dibîne tu bi xêr. Şeva te ji xêr. Çavanî saeta te baş e. Selametî. Başim baş saeta te baş e keko. Baş baş e. Rahmet dê bavê te baş e. Rahme miriyê te be jî. Yani eva 61 sal. Xwedê dûst e. Xwedê saetê bide te. Şoğlê we. Hêla divê Xwedê şixulê we dûst ke. Kurdistanê dûst ke. Xwedê Kurdistanê dûst ke. Spas gelekî. Keko niha çi hûn çi dikin mal da? Tiştekî nakin na hûn kar nakin rûniştine mal da. Na şikir wexta em xwe re mangekî xweyî dikin seba zivistanê şer jî kin. Hine mirîşkê erê hine mirîşkê me hene em xwe re agro direşînin biharê ez qalê xwe hêdî hêdî dest çi bikin hinekî wext diçe da wext. Ê Xwedê saetê bide we baş e hûn evî tiştî dikin yanî dîsa Erê wele dikin. Hûn alîkariya zarê xwe dikin. Erê wele em dikin serê bavê xwe em şikir xwe re nogilekî xweyî dikin pir hindikî ez qalê xwe wextê me diçe hev re tev diçin tev dikin tên. Ê 61 sal hûn hev ranin helbet helbet 61 sal hûn hev ranin hînî hev bûne. Kalê me wexta şikir kalê me wexta zanî çi ye wexta 84 sal ye. Ma Xwedê lê xwe ke Xwedê lê xwe ke. Bidê de 84 sal e ser xwe ye kalê me hela erê. Erê erê erê. Ê baş e. Ê zarok zarok qe. Qe ev daweta wa ya yanî ne ya zêrîn jî kuta biye ya her tiştî jî yanî êdî zêde wa derbas kiriye yanî tu nekivşê zarok xe. Zara ra zarê me ra dî. Xwe pê me heva kalê me ra me du cara wê ekayî kiriye. 80 saliya wî kiriye, me 70 saliya wî kiriye. Baş e gerekê 60 saliya wî kiriye. Ya te jî, ya te jî pê re dikin. Ya te Me jî. daweta me daweta xwe ji sê roja daweta me kirine şikir dekirin da kirin. Erê, oy Xwedê saetê bide zarokê te gerekê bikin lê gere bikin. Erê, erê kirin. Seyrana Xûboyan dinivîse me jî helbestvana me ya silavên dilgerim boyê wa saet xweş dayê can te re dişînin dayê dibêjin saet xweş. Dayê yanî Xwedê saetê bide herî. Kerem Toglu dinme êvara me bi xêr saet xweş bernameyên bi vî rengî pir bi feyde ne. Erê qurban. Dinivîse mala we Şeva ava we be. xêr. Şeva we xêr. Xwedê metleba we dûz ke. Xwedê Kurdistanê dûz ke dîsa gişkî bigîne erdekî. Erê Xwedê Roj saetê bide. baş qurbanê erê. Xwedê çi Liyana metlebê Nadirî dikin Xwedê metleba we ji dûz ke. De çi Liyana bêjim? Nadirî dinivîse Liyana Nadirî dinivîse êvar baş Leyla xanim bi xêr hatiye Meta Xeca Erê. Mistê Xidir bi xêr hatiye. Bi xêr hatina Erê te Xwedê kurê Erê. Zaf razî me zaf. Zaf razî me qurbanî zaf razî me. Dîsa Kerem Toglu dinivîse di dawetan de gel û malbetan bira pismama alîkariya hev dikirin hanê na. Dikirin dikirin qeyma dikir qeyma hev ra dikir. Ca niha gelekî dikin çên berî. Niha gelekî hev ra dikin çên berî berî bir dayê de qeyma dikir. Niha şikir êl gişk dike. Kî hev nas dike kî hev diçe tê gişk hev ra rind dikin. A berê vir dayê de qeyma yardimî çîçek dida hev. Gişk a no. A niha îda gişk hev ra dikin. Baş e ev gelek baş e ev xeta han. Nûrî Alagoz dinivîse silav û rêz pes xweş bo wan re yanî silavê me jî te re heye spas gelek Nûrî. Diyar Diyar dinivîse dem baş xaka min spas gelek dema te jî baş. Erê de îda bibaxşînî îda çi zanim me ew gotiye. Erê erê ez hema dixwinim erê. Nûrî Alagoz dinivîse dema pîrê xweş be. Ez dinivîsim te re çiqas silava te re dişînin. Yanî xeberdana te gotinê te gelek dilê wana hatiye û te re silava dişînim xêrhatina Erê te zaf razî me. Roj baş zaf razî me zaf razî me. Nema ez te re dixwinim. Diyar kon dîsa dinivîsim şeva bi xêr xwişka Leyla Hêja. Spas gelekek diyar gelek gelek spas bo peyemê van û Rêjî me wezîrê me dinivîse êvar baş xwişka me delal êvara te jî baş û spas bona alîkariya te. Alî Osman Îldirim dinivîse veşan baş destên te maç dikim meta Xecê Mistê Xidir silav û rêz te re dişîne metê te re. Zaf razî me. Zaf razî me. Spas Aysa baş e. Rafîk Mîrzoyev dinivîse êvara bi xêr Leyla xanim ez ji wa û mêvanê wa re temenê dirêj û serketinê dixwazim hûn her hebin. Tu jî her hebî kek Rafîk yanî Xwedê saetê bide te. Letîf Nadîrê dinivîse meta Xecê mala dêt. Aysa te re dinivîse Rûsî dinivîse. Xwedê kurî zaf razî me zaf razî me. Letîf Nadîrê dinivîse yanî Kerem Toglu dinivîse gelo piştî ku bûk eva me êdî xwend yanî alîkariya mêvan pismam ev alîkariya didine hev. Eva tiştekî gelek baş e me êdî ev. Liyana Nadirî dinivîse çiqas adetên balkêş û xweş ên Kurdan hene. Xwedê salên dirêj bide nifşê me ye mezin bi saya wan em ê kevneşopên xwe nas bikin. Gelek spas Liyana bona wî pirseke baş bine rastî jî isa ne bira Xwedê saet xewate dirêj bide wa wakî ev tiştê me yê berî ev kevneşopî me inda nebin bêne xweykirinê û derbazî silsiletê jî bin ne ku tenê bêne derbazî silsiletê jî bin. Amîn amîn Xwedê canê sax jî bide wana gişka Xwedê dilê rehet bide wana gişka Xwedê yaş bide wana emir bide wana yaşê me Xwedê bide we. Yaşê min qalên Xwedê bide we gişka. Na Xakê can her yek her yek ber roja xwe ye her yek ber jiyana xwe ye. Bide Xwedê bide Xwedê dide. Rast nivîs bû yan Elyana me rast nivîs bû bira emrî dirêj bide wa çaxê hûn bikaribin ev tiştê me yê kevnar xwe kin û derbazî silsilatê kin. Eger hûn nebin em ê ji kî derê hîn bin. Eva jî nema jî dinivîse rastî jî eva Gere ê istone dostone. Gere adetê xwe bîr nekî, bîro te neçe adetê te. Gere goyê meriva ser hev ve qurbana te me berê isa bû da berê adet isa bû. Hev di vaja dikirin qedrê wan ba hev hebû. Yekê tiştek nizanbiya hev hîn dikir o me çû tem çê dikir tem tem do. Me wî çaxê niha xalîça dikirin me wî çaxê geve dê bavê me çê dikirin. O datanîn orta malê çê dikirin. Çê dikirin danî dîwêr dixistin didane erdê. Carcim dibêjin carcim. Carcim, carcim. Te jî çê dikir, te jî çê dikir ev Ya carcim. xwe çê dikir. Min teşî dida ber wana gul ek rîs dida bo wana yardimî dida lê min nikarû çêkira. Zor bûn da ha tilê deviya xwe bû. Erê dejo berê adetê berê rind bû da bav kalê me rind bû. Wele bile em ba hev bûn heta êvarê çola bûn em diçûne zedîkê em diçûn me çi bêjî xwe ra qîzika dikir em me hev dicîvan ba hev rûdiniştin malê hev bûn parî nan biya me tev hev dixwar adetê berê rind bû da rind bû wele ez disa razî me adetê berê wexta gişk heye sêranû adetê berê razî me. Baş e yani erê eva dema te bûye eva te. Dayika Xecê gelek gelek spas îro tu bû mêvanê me. Gelek Erê bimîne selamet lê qurbanî. Bi jiyana xwe selamet roja baş. Tu bi jiyana xwe de bi dilê xwe bi dilê xwe bi xwestina xwe tu zevicî û ewa 61 sal e hûn û û keko tevî hev in. Bira Xwedê bira Xwedê îman axretê bide wan. Amîn amîn amîn. Bira çavê we zahab be bi zarokê we. Amîn amîn. Bira ev zanebûna hûn zanin bira nevî wa re bimîne. Bira Amîn. Weke nimûnin bona nevî xwe û bona niha temaşevanê me jî çi te gilî kir gelek gelek kêfa wan hat ez dîsa carekî dibêjim Xwedê sihet qewetê bide te. Bira. Bira zarokê me selametin, birê min selametin, zarê birê min selametin, qîzo min selamet e, zarê kurê min selamet e. Îda me têra mezin bûne Xwedê tenê me xe nexe nav dest biyo. Ama bigire bikuje îda ew e. Ez nema milet dibêje bira em pê bin gorê bin Xwedê bikin Xwedê bira deng. Erê qurbana te me erê. Em îda wiya Xwedê dixwazin. Spas spas. Erê qurbanê erê. Bimîne selamet Leylê qurbana te me. Degilî kî me aşî bike jeve bibaxşîne. Na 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 her tişt gelek gelek baş bû gelek gelek. Erê qurbanê. Deyda pîr bûne da heşê me ji tine. Na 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 her tişt baş bû. Erê qurban. Gelek. Hela em em qasî wa bin em dikarin haqa tişt bêjin. Erê erê wele erê. Erê. 78 me tu çûç kim ez ji 78 im do tu çûç kim. Bide de û spas dîsa carekî dibêjim ez temaşevanê me re jî dibêjim spas bimînin saxî selametî de heta yekşema din dîsa em ê ser van pêla dîsa rastî hev dibên. Spas gelek û xatirê wa. Yani xatirê.